Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê heftê Hezîranê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokatiya PDK'ê Yekşemê 11 Hezîranê bi rêveberiya Mesûd Barzanî civînek dar xist ku mijara sereke ya civînê gotûbêjkirina derbarê biryara partî û aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê bo sazîkirina referêndûmê li Başûrê Kurdistanê dabû. Civîna Encûmana Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê ya bi rêveberiya Mesûd Barzanî, serokê wê partî û amadebûna cîgirê serokê wê partî Nêçîrvan Barzanî berî demekê li bajarokê Pîrmamê yê ser bajarê Hewlêrê pêk hat. Piştî bi dawî hatina civînê Serokatiya PDK'ê Mesûd Barzanî daxwazek ji gelê Başûrê Kurdistanê kir ku roja 25 Îlona 2017 biçine ser sindoqên referendûmê û dengê xwe bidin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo pêkanîna referendûma serxwebûnê û piştî diyarkirina roja referendûmê yekem pêngav avêt û beşek ji pereyên pêwîst bo vê proseyê dabîn kir û xiste ber destê Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Referendûmê ya Herêma Kurdistanê. Serokê Encûmena Komîsarên Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Referendûmê li Herêma Kurdistanê Hidrên Mihemed di daxuyaniyekê de ragihand, Wezareta Darayî weke qonaxa yekem û ji bo amadekariyên referendûmê 6 mîlyon dolar daye komîsyonê. Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsiyê li Herêma Kurdistanê ragihandiye, Budçeyê pêwîst bo encamdana referendûmê nêzîkî 20 mîlyon dolar dibe. Serokê Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsî Hindrîn Mihemed Sebah Kurdistan 24 re got, Me berê budçeyek bo encamdana referendûmê derbarê hilbijartina serokatî û parlamentoyê û referendûmê amade kiribû ku nêzîk 37 mîlyon dolar bû. Tenê bo referendûmê nêzîk 20 mîlyon dolar pêwîst e bo amadekirina sindoq û kabîneyên dengdanê û kelûpel û çapkirinên kartên dengdanê. Herwiha Serokê Komîsyona Bilind ya Hilbijartin û Rapirsî eşkere kir ku heta niha hikûmet serdayîna tewayî vê pereyê razî nebûye û tenê bo amadekariyên referendûmê weke qonaxa yekem 6 mîlyon dolar daye komîsyonê. Piştî belavbûna zanyariyan derbarê wî yekê de ku PDK razî bûye ku Parlamentoya Kurdistanê bi vê desteyê niha ya serokatiyê were çalakkirin û serokê niha ya Parlamentoyê Yûsif Mihemed jî serokatiya yekem civînê bike, berpirsê medya Goranê ragihand, Goran daxwaz dike ku naveroka peyama Barzanî were cîbicîkirin. Berpirsê medya Goranê daxuyaniyekê de ragihand, Yûsif Mihemed ti arîşeyeke yasayî nîne. Eger peyama Barzanî weke xwe were cîbicîkirin û her sê serokatiyê bi pakêtekê Beriya parlamentoyê we guhertin tê de werin kirin, tevgera Goranê ti arîşeyê nîne. Sêşemê 13 Hezîranê her du polîtbîroyên PDK û YNK pev re civiyan û li gorî agahiyan her du partiyan di vê civînê de aktîvkirina parlamentoyê gotûbêj kirine. Her va civînê de PDK ji YNKê re ragihand ku civînê de şanda PDK ji şanda YNKê re gotiye ku ewana razî ne ku parlamentoya Kurdistanê were aktîvkirin û serokê niha ya parlamentoyê jî serokatiya yekem civînê bike. Li gorî zanyariyan mercê PDK'ê bo razîbûna ser çalakirina parlamentoyê û rêvebirina civîna yekem ji aliyê Yûsif Mehmed ve ev bûye ku di civîna duyem de Goran kesekê din cihê serokê niha ya parlamentoyê berbijêr bike û serokek nû li parlamentoyê re were destnîşankirin û wezîrên Goranê jî dê wegirin nava kabîneyê û ser karên xwe. Lê tevgera Goranê piştî du saetan ji civîna grûpa şêwirmendiyê ev pêşniyaza PDK'ê û YNK'ê red kir. Li gor daxuyaniyeke Tevgera Goranê pêşniyaza PDK û YNK'ê red dike û bi mercê mana desteya serokatiya niha ya parlamentoyê amadeyê xwe bo aktîvkirina parlamentoyê dide. Daxuyaniya Tevgera Goranê de amaje bi vê daye, her awayekî din ya asayîkirina rewşê û destkarbûna bi merc ya parlamentoyê li cem wan ne cihê qebûlkirinê ye û sedema sereke ya rawestandina parlamentoya Kurdistanê ne destaya serokatiyê lê bi dawîhatina dema serokatiya herêmê û hevla parlamentoyê bo serastkirina yasaya serokatiyê herêmê ne. Tevgera Goranê daxuyaniyê de amaje bi vê jî daye, pêwîst e Parlamentoya Kurdistanê bi destaya serokatiya heye bê aktîvkirin û her awayekî din yê bi merc bo aktîvkirina parlamentoyê red dikin. Piştî Tevgera Goranê Komela Îslamî ya Kurdistanê jî pêşniyaza PDK û YNK'ê ya aktîvkirina Parlamentoya Kurdistanê red kir. Daxuyaniyekê de Berdevkê Komela Îslamî ya Kurdistanê derbarê aktîvkirina Parlamentoya Kurdistanê de ragihand, Divê parlamentoyê bi destayê serokatiyê ya ku heye kar bi bername, civîn û karên xwe bike û pev re hemû pêngava bo çareserkirina pirsgirêkên din biavêjin. Bi biryarê cîgirê yekem yê Sekreterê Giştî yê Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê Kosret Resûl Serokê Fraksiyonê YNKê Parlamentoya Iraqê de Ala Talabanî ji posta wê hate dûrxistin. Gor nivîseke fermî ku îmzeya Kosret Resûl ser e tê de hatiye gotin ku Ala Talabanî ji posta Seroka Fraksiyona Kesk Parlamentoya Iraqê de tê derxistin. Seroka Fraksiyona YNKê li Parlamentoya Iraqê Ala Talabanî li hember biryara Polîtbîroya Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê ya derbarê dûrxistina wê ji erkê Serokatiya Fraksiyonê YNKê li Parlamentoya Iraqê de daxuyaniyek belav kir. Di vê daxuyaniyê de Ala Talabanî dibêje, Heta ku ez piştrast nebim û tewaya sedemên vê biryarê nezanim ez ti daxuyaniyekê nadim. Biryara dûrxistina Ala Talabanî demekê daye ku Ala Talabanî di bernameya kanaleke erebî ya nêzîkî Nûrî Malîkî de gotibû, Malbeta Talabanî ne kurd in û eslê wan erebên şîî ne ji hoza Esedî ne. Li gorî agahiyan di şemê donzdeh Hezîranê şandeke payebilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya cîgirê Serekwezîr Qubad Talabanî ber bi Ewropayê ve birê ket û serdana Belcîka û Holandayê kir. Her wiha Qubad Talabanî û şanda pê re hema vê rojê serdana Bruksel ya paytexta Belcîkayê kir. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Yekitiya Ewropayê Dilaver Ajgeyî derbarê serdana wê şanda Kurdistanê de ji Rûdawê re got ku ev serdan servexwendina fermî ya Yekitiya Ewropayê, Belcîkayê û Holandayê ye. Dilaver Ajgeyî ragihand Qubad Talabanî di serdana xwe ya bo Brukselê de bi berpirsên payebilind yên Yekitiya Ewropa, cîgirê Serekwezîrê Belcîkê û Wezîrê Berevaniya Belcîkayê hevdîtinan pêk anî. Hêjayê gotin ku beriya niha wezîrên derve yên Belcîka, Holanda û Luksemburgê serdana Herêma Kurdistanê kiribûn. Serdana şanda Kurdistanê bo Ewropayê demekê de ye ku Herêma Kurdistanê roja 25 ya Îlona îsal weke roja sazdana referenduma serxwebûnê diyar kiriye. Nûnera Iraqê ya Alîkariyên Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî Lîza Grant Şengalî ragihand, Me soz daye em ê dê werin Şengalê û sibê dest bi karê alîkariyê bikin. Her çend heta niha hikûmeta Iraqê tu alîkariyek nedaye Şengal û herêmên li dora wê yên ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin, lê cîgirê parêzgerê Nînovayê dibêje ev di demeke nêzîk de li Şengalê çend projeyan cîbicî bikin. Nûnera Neteweyên Yekbûyî Iraqê ya ji bo karûbarên mirovî Lîza Grant û cîgirê parêzgerê Nînovayê Ebdulqadir Batûş serdana Şengalê kir û li gel qaymeqamê Şengalê Mehma Xelîl civiyan. Lîza Grant dema seredanên de ragihand weke seroka beşa xizmetkarên mirovî ya Iraqê me serdana Şengalê kir. Ji bo cîbicîkirina sozên xwe ku me dabû qaymeqam em sibê dest bi kar bikin. Grant diyar kir ku ew dê dest bi nûjênkirina dibistanan, çêkirin û gihandina projeyên av û warê tenduristiyê bikin. Bi wî awayî bi sedan kesan re kar dabîn bikin. Nûnera Neteweyên Yekbûyî Lîza Grant da zanîn ku ew dê projeyê elektrîkî jî çêbikin. Ji destpêkê heta niha hikûmeta Iraqê ti alîkariyek negihandiye Şengalê. Rêveberiya Şengalê jî daxwaznamayek pêşkêşî Neteweyên Yekbûyî kir. Di nav daxwaznameyê de bi tevî alîkariya Şengalê daxwaza rizgarkirina keç û jinên Êzidî yên destê DAIŞ'ê de jî hebû. 80% yê Şengalê wêran bûye û piraniya nişteciyên wê jî koçber bûne. Şengalê li benda ji nû ve avakirinê ne. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî derbarê referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê de ragihand, Referendum tu pirsgirêkan çareser nake û got, Ez bawer dikim ku referendum di vê demê de ne cihê xwe de ye û ne rast e. Ebadî her wiha tekez kir ku van li Iraqê pêwîstî bi alîkariya hev heye. Sêşemê 13 Hezîranê Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî piştî civîna Encûmana Wezîran ya Iraqê konferansa rojnamevanî li dar xist. Di vê konferansa rojnamevanî de Serekwezîrê Iraqê ameje bi referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê kir û ragihand ku hine rêvebirên Kurd ji wî re gotine ku referendum arîşe ye lê belê Ebadî ameje bi navê van serokan nekir. Heydar Ebadî da xuyakirin ku referenduma Herêma Kurdistanê serkeftî nabe û dê astengiyan li pêşiya çareserkirina pirsgirêkan çêbike. Ebadî diyar kir ku her beşek Iraqê hêvî û xweziyên xwe hene û ev rêzê li van hêviyan digirin. Lê got ev hemû li welatekê bi hev re dijîn û ji ber vê jî nabe ku aliyek tenê serê xwe biryar bide. Ebadî da kifşê ku ev rêzê li hêvî û xwestekên gelê Kurd jî digire û da xuyakirin ku her çiqas ku pirsgirêk di navbera Bexda û Hewlêrê de hebin jî lê hêj Kurd Iraqê welatiyên pile yek in. Ebadî her wiha ameje pirsgirêkên li Herêma Kurdistanê kir û ev yek xiste bin gumanê ku bi referendumê ev arîşe werin çareserkirin. Wezîrê Karên Derve yê Brîtanyayê Boris Johnson helwesta welatê xwe li hember encamdana referendumê ji bo serxwebûna Kurdistanê eşkere kir û dibêje, Divê her gava bo serxwebûnê bê avêtin rêkeftin li gel Bexdayê be. Wezîrê Karên Derve yê Brîtanyayê Boris Johnson da kifşê ew vê yekê fehm dikin. Ku referendum bo serxwebûnê hêviya xelkê Kurdistanê ye. Lê birêveçûna vê referendumê di wê demê de dibe sedema dûrketinê ji armancên din ku ji wan ji navbirina DAIŞ'ê û vegerandina aramiya van navçeyên ku hatine rizgarkirin. Boris Johnson di vê. wê baweriyê de ye ku her referendumek û gaveke siyasî ber serxwebûnê divê birkeftin li gel hikûmeta Iraqê be û dibêje bê hevdengîkirina Bexdayê re berjewendiya xelkê Iraqê de nîne. Johnson her wiha daxwazê ji aliyên siyasî dike biriya diyalogê pirsên xwe çareser bikin û pişta xwe bi destûrê we girê bidin. Serokkomarê Tirkiyê û Serokê Giştî ya AK Partiyê Recep Tayyîp Erdogan derbarê referendûma serxwebûna Kurdistanê de got, Em wekî gaveke şaş dibînin û em dixwazin Rêveberiya Herêma Kurdistanê li gel Bexdayê bişêvirin. Serokê Giştî yê AK Partiyê Recep Tayyîp Erdogan di komcivîna partiya xwe de gotarek pêşkêş kir û tê de behsa referendûma serxwebûna Kurdistanê jî kir ku biryara 25 Îlonê bê pêkanîn. Recep Tayyîp Erdogan ser referendûma serxwebûnê wiha nêrîna xwe anî ziman. Ji bo serxwebûna Îraq û Bakur avêtina gavekê ji bo yektiya axa Îraqê metirsî ye, gaveke şaş e û ne rast e. Wê yekê em dilgiran kirine. Em hêvî dikin ku li ser gotûbêj bêne kirin. Li vê herêmê tenê Bakurê Îraqê nîne. Kurd, Mûsil û Kerkûkê li gel Tirkmen û Ereban dijîn. Me her tim xwestiye gavên başitiyên bêne avêtin û her tim yek parçeyê axa Îraqê xwestiye. Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin ser îdîyên ku dihate gotin ji ber biryara referendûma serxwebûna Kurdistanê deriyê sînorê yê Xebûrê dê were girtin eşkere kir ku ev îdîya ne rast e. Îbrahîm Kalin li Koşka Serokkomariyê konferansa rojnamevaniyê li dar xist. Ser biryara referendûma serxwebûna Kurdistanê ku 25 Îlonê were pêkanîn wiha axivî. Duh birêz Serokkomar jî ev mijar xiste çarçoveke rast û diyar kir. Ev pêngav dê bibe pêngaveke li dijî yekperçebûna xaka Iraqê. Her wiha referendûm dê li Kerkûkê were kirin û ev jî bo me pirseke din e. Mijareke din ya giring jî ev e ku divê referendûmê zûtirîn were betalkirin. Em li gel rayederên Kurd yên Iraqê û rayederên Bexdayê re wê mijarê diaxivin. Armanca me ya sereke biriya diyalogê vegera ji wê xeletiyê ye. Ser vê babetê dê xebatên me bidomin. Nabe ku em beriya ku van re biaxivin helwesteke nîşan bidin û deriyê sînor bigirin. Wezîrê Derve yê Holanda Bert Koenders ragihand, armanca wan ev e ku hevkariya xwe li gel Herêma Kurdistanê pêş ve bibin û piştgiriya xwe ya bo pêşmerge jî zêde bikin. Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talabanî û şanda li gel wî Ewropayê bûn. Şanda Herêma Kurdistanê 15 Hezîranê gel Wezîrê Derve yê Holanda Bert Koenders hatin ba hev. Piştî hevdîtinê Bert Koenders diyar kir ku ev dê dayîna perwerdeyê bo hêzên pêşmerge bidomînin. Herwiha Wezîrê Derve yê Holanda eşkere kir ku di civînê de li ser gelek mijaran sekinîne û got, Armanca me ev e ku derbarê hin mijaran de em hevkariya xwe pêş ve bibin. Em dizanin li herêmê gelek mirov hene ku ji ber DAIŞ'ê êş û jan kişandine û ji cî û warê xwe rabûne. Em ê alîkariya mirovî jî bişînin Herêma Kurdistanê ku xwedî li gelek koçberan derketiye. Berpirsekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku li Encûmana Senato ya Fransayê dê konferanseke derbarê referendûma Herêma Kurdistanê were lidarxistin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Fransayê Elî Dolemerî daxuyaniyekî da ragihand, Encûmana Senato ya Fransayê û dawiya hefteya bê de konferansek derbarê referendûma Başûrê Kurdistanê de birêve diçe. Elî Dolemerî got, Konferans ji alî Înstîtûta Kurd li Parîsê ve amadekariyê jê hatiye kirin û tê gotin ku hejmareke berçav ya kesetiyên biyanî û Fransî di konferansê de amade bibin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Fransê ameje vê yekê jî kir ku ji ber birêveçûna li bijartinan û pêkanîna hikûmeta nû li Fransê wan hêj mijara sazdana referendûmê malê Fransî re gotûbêj nekiriye û tekez kir lê belê Fransî bi giştî dibêjin em rêzê li îradeya xelkê Herêma Kurdistanê digirin. Pênc parlamenterên Eniya Tirkmenî ji ber hildana Ala Kurdistanê, saz û dezgehên fermî li parêzgeha Kerkûkê doz derbarê Serokê Encûmana Parêzgeha Kerkûkê Rebvar Talebanî de vekir. Rebvar Talebanî diyar kir ku li parêzgeha Kerkûkê bilindkirina Ala Kurdistanê ser awayên saz û dezgehên fermî yasayî ye. Talebanî destnîşan kir ku ev dê sê tîrmê li Bexdayê di rûniştandina dozê de amade be û dê belgeyên biryarên standinê pêşkêşî dadgehê bike. Encûmena Parêzgeha Kerkûkê roja 28 Adarê îsal civînekê de fermî û bi piraniya dengan biryara bilindkirina Ala Kurdistanê ser awayên hikûmî û fermî yên wê parêzgehê pesend kiribû. Roja Sêşemê çekdarên dijberaya Sûriyê êrîşî gundên başûrê Efrînê kirin. Hêzên Yekînayên Parastina Gel û Yekînayên Parastina Jinan bersîva êrîşên dan û di encamê de şer û pêvçûnên dijwar derketin. Hat zanîn ku hêzên YPG'ê girekî nêzîk Kela Semanê kontrol kirin. Her wiha hat ragihandin dijberaya Sûrî ku Tirkiyeyê piştevaniya wan dike, ji devera Marihê ve êrîşî çend gundên devera Şeynbayê Bakurê Helebê kirin û bajarokê Til Rifatê bombebaran kirin. Ev êrîşên hevdem ji alî El Nusra û Metala Firatê ve nîşana wê yekê ye ku destê Tirkiyeyê li pişt e. Çimkî tê gotin ku Tirkiye jî serkeftinên HSD'ê li Reqayê aciz e. Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Muslîm got ku ji ber hevpeymaniya Îran, Qeter û Tirkiyê gelek ciwanên Kurd hatine kuştin. Hevserokê PYD Salih Muslîm tevpeyvîneke li gel rojnameya fermî ya Erebistana Saûdî êrîş bire ser Îranê û ragihand ku ti pêwendiyên wan li gel Îranê tune û ev jî weke rejîma Sûriyê dijîtiya Kurdan dike. Muslîm yekem car e di medyaya Erebistana Saûdî de berfirehî behsa siyaseta partiya xwe dike û eşkere dike ku ji ber hevpeymaniya navbera Qeter, Îran û Tirkiyê di nav axa xwe de ev rastî êrîşan hatine û bi hezaran keç û xortên Kurd hatine şehîdkirin. Her wiha Hevserokê PYD'ê dide xuyakirin ku li Rojavayê Kurdistanê gelek kesayetiyên eşîrên Ereb di nava Rêveberiya Xweser de cî digirin û ev eşîr jî ji aliyê xizmetiyê ve nêzîkî Erebistana Saûdiyê ne û ev şanaziyê jî bi van dikin. Dema qedexeya derketina derve ya li ser 25 gundewarên Colemêrgê careke din hate dirêjkirin. Parêzgeriya Colemêrgê berî nav 25 gundewarên navçeyê Çêlê, Gever û Şevzînanê gelek caran wekî herêmên ewlekarî yên taybet ragihandibû. Wê carê jî parêzgerî çarçoveya operasyonên dijî PKK'ê de dema qedexeya derketina derve ya li ser 25 gundewarên Colemêrgê heta 27 Hezîranê dirêj kir. Parêzgerî ji welatiyan daxwaz kir ku tevî biryarê bin. Serekaniya Tirkiyeyê ragihand, di encama operasyonên dijî PKK'ê de şeş endamên PKK'ê hatine kuştin. YPG jî dibêje wan 20 leşkerên Tirk kuştine. Serokatiya Tirkiyê derbarê operasyonên dijî PKK'ê de doxêniyek nivîskî belav kir û da zanîn ku li bajarê Colemêrg, Dersîm û Wanê operasyonên berfireh hatine birêvebirin. Serokaniya Tirkiyê diyar kir, Dersîmê sê li Colemêrgê dide û Wanê jî endamekî PKK'ê canê xwe ji dest dane û operasyon berdewam dikin. Ji aliyekê din ve hêzên parastina gel jî dibêje wan şeva borî li Şemzînana Colemêrgê êrîşî bingeheke leşkerî kirine û 20 leşker kuştine. Li bajarê Edenê û bajarokê Çeyanê 24 kes toymeta endamtiya PKK'ê hatin binçavkirin. Rêveberiya Dijî Terorê ya ser Asayîşa Edenê ve li nava bajarokê Çeyanê dest bi operasyoneke berfireh dijî endamên PKK'ê kirin. Hat ragihandin ev operasyona dijî grûpên PKK'ê hatin kirin ji ber ku ev grûp bi niyaz bûn rêxistina PKK'ê li vê deverê zindî bikin û dest bi çalakiyan bikin. Operasyon pêşemê berbangê beşdariya 500 polîs birêve çû ku li bajarê Edenê jî deh kes û li bajarokê Çeyanê jî 14 kes bi giştî 24 kes hatin binçavkirin. Berdevkê Partiya Demokratîk ya Gelan Osman Baydemîr di bernameyeke firarê ya li Amedê de diyar kir ku 5000 endamên partiya wî li hepsê de ne. Baydemîr da zanîn ku bi qanûna ku parêzbendiya parlamenteran rakiriye li dijî HDP'ê derbeyek pêk hatiye. Qasî 750 rêvebirên HDP'ê yên navçe û bajaran di girtîgehê de ne. Hevserokên HDP'ê, parlamenterên HDP'ê bi derbeya vê qanûnê hatin girtin. Ji wê çaxê heta na 90 bajarvanên Bakurê Kurdistanê jî hatin girtin û dewletê bo van bajaran qeyûm elam kirin, Baydemîr got. Baydemîr diyar kir ku HDP li dijî binpêkirina mafan e û ev bî ku li nasnameya kesekî binêrin zilm kê hatibe kirin piştgiriya wî dikin. Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş jî di nav de 11 parlamenterên vê partî girtîgehê de ne. Deng û behsên ciyanê. Du Amerîkî ku bi eslê xwe ve Tirk in, ji ber êrîşa ser xwepêşandarên aştîxwaz êvara Çarşemê hatin girtin. Serêdana Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan li Washingtonê da pêşxaniyê Baylozxanaya Tirk navbera alîgirên Erdogan û xwepêşandarên dijî wî de alozî çêbûbûn. Di wê aloziyê de 11 kes birîndar bûbûn ku ne ji wan bo nexweşxaneyê hatibûn veguhastin. Rêvebirê polîsên Washingtonê da zanîn ku du ji wan hemwelatiyên Amerîkî hatine girtin û dereqa du kesên Kanadî jî fermana girtinê hate derxistin. Wî diyar kir ku derbarê 12 parêzkarên Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan jî biryara girtinê ji aliyê wan ve hate derxistin. Êrîşa li dijî xwepêşandaran Bîra Giştî ya Amerîka de deng vedabû. Karbidestên Amerîkî li dijî Tirkiyeyê bertekên tund nîşan dabûn û xwestibûn ku hesabê êrîşê were pirsîn. Hefteya borî jî Kongrêsê bernivîsa şermezarkirina parêzkarên Erdogan pejirandibûn û Tirkiyeyê şermezar kiribû. Wezîrê Karên Derve yên Amerîka Rex Tillerson ser biryara girtina 12 parêzvanên Tirk yên li pêş Baylozxanaya Tirk êrîşê xwepêşandarên Kurd kiribûn doxêniyê da. Biryara girtinê ya ji bo 12 parêzvanên Tirk bi wekî eşkere nîşan dide ku Amerîka kesên li dijî azadiya beyane û îfadeya siyasî ya rewa rêkên tundûtûjiyê bi kar tînin qebûl nake, Tillerson got. Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ser biryara Amerîka ya girtina 12 pasîvanên wî yên ku li hember Baylozxanaya Tirkiyê ya li Washingtonê bi xwepêşandaran re pêv çûbûn bertek nîşan da. Erdogan koşka Serokomariyê de bernameya fitarê daxivî û li dijî biryara polîsê Amerîkayê doxênî da û got, Ez li Amerîkayê bûm, rêxistina terorê ya PKK, alîgirên FETOyê pev re bûn yek 40 50 metre dûr li şexsê min xwepêşandaran dikirin. Polîsê Amerîka tiştekî nedikir û destê xwe nedida. Gelo heman tişt. Tirkiyeyê pêk bihata û helwest dê çawa bûna ma hûn dikarin bifikirin. Ji nijada me, ji welatiyê me du kes tevî ku li vir ti tiştekî nekirine û destwerdana kesên li vir kirine, ev xistine girtîgehê. Ma tiştekî wisa dibe? Derbarê pasêvanên min de jî bo donzdeh kesan biryara girtinê dane. Ev yasayeke çawa ye, ev hiqûqeke çawa ye? Eger ev min neparêzin, ji ber çi ez wan xwe re bibim Amerîkayê? Ma ez ê bi Hans û George Amerîkayê xwe biparêzim? Serokkomarê Tirkiyê civîna Grûpa Parlamentoyê ya Partiya Maf û Geşepêdanê AK Partiyê de axaftinek kir û careke din piştgiriya Tirkiyê ji bo Qeterê anî ziman. Di axaftina xwe de Erdogan destnîşan kir ku di babeta îzalekirina li ser Qeter de xeletiyek mezin tê kirin. Mafê tu welata nîne tedayê li hevalatiyên welatekî din bikin, ev ne mirovayî ye, ev ne îslamî ye jî. Qeter li gel Tirkiye welateke herî zêde li hember DAIŞ'ê rawestiyaye. Tu sûda wî nîne ku tade li Qeter bê kirin. Ger ne Qeter û Tirkiye be niha opozisyona Sûriyê nemabû, nikaribû li hember rejîma Sûrî û DAIŞ'ê li ser piyan bimînin. Erdogan got, Tirkiye li gel Îranê ev welat e ku di herêmê de li hemberî îzolasya dijî Qeterê rawestiyane. Partiya Komelî ya Gel ya Tirkiyê, CHP, li dijî girtina parlamenterekî xwe herva kiryarên hikûmeta Tirkiyê biryara çalakiyeke balkêş da. Li gorî biryara Komîteya Navendî ya CHP'ê, Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu û nêzîkî 50 rêvebirên CHP'ê dê ji Enqerê heta Stenbolê 500 kîlometre bimeşin. Aloziya di navbera Partiya Desthilatdar ya Tirkiye akp û Partiya Opozisyona Sereke CHP gihîşte vê astê ku CHP dakeve kolan û dest bi meşekê bike. Piştî ku ji aliyê dadgehê ve 25 sal cezayê girtîgehê ser parlamenterekî CHP'ê hate sepandin, Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu biryar da ku ji Enqerê heta Stenbolê bimeşe. Meşa Kiliçdaroglu dê bi beşdariya 50 endamên CHP'ê pêk were ku tê gotin dê ev meşa 25 rojan dewam bike. Li gorî ajansa fermî ya nûçeyan ya dewleta Îranê IRNAyê, berdevkê Wezareta Derve ya Îranê Behram Qasimî pêşemî 15 Hezîranê bi tundî rexne gotinên Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson girt ku gotibû li Îranê em piştgirî didin grûpên ku dixwazin rejîm biguhêrin. Behram Qasimî Amerîka bi vê yekê toymetbar kir. Ku ji 30 sal berî niha ve bi weke fermî ser siyaseta guhertina rejîma Komara Îslamî li Îranê berdewam bûye û tekez kir ku siyaseta Washingtonê ya di vê berayê de şikestî ye û bi gotina wî bûye sedema şermek cîhanî ji bo Amerîkayê. Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê her wiha da zanîn ku gotinên Tillerson yê derbarê guhertina rejîmên Îranê ne cî de ne û destwerdan nava karûbarên navxweyî yê Îranê de ne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson çarşemê 14 Hezîranê gotibû ku ev dê piştgirî li wan aliyên navxwe yên Îranê bikin ku hewl didin hundirê wî welatî de sîstemê biguhêrin. Guhdarên hêja, eva bû weşana deng û behsên hefteyekê şeş çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diaspora eva nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amedekar û rêvebira bernamaya ya deng û behsên nû ya Radyo Rûya Teze Bêla Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.